روز بروز شروانên Hêza Sûriya Demokratîk Hesedê nêzî bajarê Reqa dibin. Herîdawî şervanan dikarîbû xwe bigihînin deriyê Bakuriyê bendava Elfurat li bajarê Tebqa gocîhekî îstratîjîk e ji bo tevahî Sûriyê. Bi raghandina pêşketinê ji aliyê Hesedê ve hikûmeta Sûriye ragihand got ji ber êrişên ezmanî yên Amerîka ziyanek mezin gihaye bendavê û metirsiya hilweşandina vê bendavê heye. û di heman demda jî Daeş belavokek belav kir û ev tişt piştrast kir. Kemîreya dengê Amerîka ji bo şopandina van nûçeyan derbasî Herêmê bû. Li gorî goha dîtin got beşê bendavê yê dibin kontrola Hesedê da tu ziyanek mezin tune ye. û koalisyonê jî roja duşemê daxuyanî kir got tu metirsiyek berbiçav li ser bendavê tune ye. Fermandariya Hesedê jî ev nûçe red kirin û biryar dan got ji bo 4 demijmêran operasyona xwe bisekînin da got endizyarên pispor lêkolînekê bikin ka metirsî heye yan tune ye. Hetanha em dikarin bijin hetanî vê bendavê destê me de ye û me xwenêzîkî wê jî kir yanî me zeh xwenêzî jî kir. Ama ji ber got tehdîdê got hene kî evekî nêzîketikî me nîwisa heye em naxwazin zerarê bigihîjînin. ji ber ehemiyeteke xwenî yanî ser yanî rojhilata navîn hemî jî heye û bi taybet ji bo Sûrî ama em dikarin vê nabêjin yanî weke derabên got hatin çêkirin bi rastî pir hesas hatin çêkirin. Hem weke قوتê Qesedê weke rêveberiya yanî yönetimê Qesedê îdara Qesedê jî weke giştî yê tehaluf jî Hesedê bû bajarê Reqa ji 4 aliyan ve dorpêç bike 21 adarê operasyonek ji bo rizgarkirina bendava Elfurat û bajarê Tebqa dest pê kir. Tiştê cuda vê carê got şervanên Hesedê wekî tecrübeyek nû bi alîkariya firokên koalisyonê li pişt xeta Daeş bêriya paraşotan xeberdan bajarê Tebqa li rojavayê Cemê Firat û firîngeha Tebqa kontrol kirin. û bêriya şexturan jî di avêra derbasî aliyê dîn bûn û beşek ji bendavê rizgar kirin. vê carê em dikarin bêjin weke tecrübekî nûbû û ji bo got em karibin Reqa bistînin û wênatexin çemberê ji bo vêna destekdayînê got hat çêkirin vê carê bi rengekî cuda bû û evaya zaten yansımeyî raya giştî jî kir. Wekî got em bêjin uçaxên got teyarên got alîkariya me kirin û inzar cewî hate çêkirin li milê avê êdî. Di mihwarê got men ha dest pêkirî weke di beşa. Beşekî menî wekî got inzar cewî hat çêkirin li wî milê avê û serkeftî. Niha em dikarin vê nabêjin gihaştiye yanî ketiye hindirê metar de, metarê Tebqayê. Halê hazir niha metar temşît dike. Hêjaya gotinê got rêxistina Daeş di destpêka sala 2014 bajarê Tebqa û bendava Elfurat kontrol kir û di firîngeha Tebqa da hejmarek mezin ji leşgerên rejîma Sûriye kuştin. û niha piştî 3 salan Hêzên Sûriya Demokratîk bi vê operasyonê hewl dide got bajar û bendavê ji bin kontrola wan derxe. Mahmûd Balî, Dengê Amerîka, ji ser bendava Elfurat.